Ser heman mijare em berdamiyê pê bidin. Çima Rusya serpereştiya vê pêvajiyê diketin, çima dixwazitin peywendiyên Tirkiyeyê û Sûriyeyê asayî biketin. Gelo wê Rusya di vê mijarê de bikarbe ser bikevî di demekê da ku Amerîka welatên Rojava bi hemî hêza xwe li dijî vê yekêne ku peywendiyên welatan digel Beşar Esedî, digel hikûmeta Sûriyeyê asayî bin, ew dibêjin nabîtin ku peywendiyan digel tawanbarê ceng ku Beşar Esed asayî bike. Min mêvanekê derbarê vê mijarê, çün mijar hinekî gerim bû sibehî ji vîneka herî giring li Moskowê birêve diçin, ji vîna wezîrên bergirî, her wiha ji vînên berpirsên istihbaratiyên wan çar welatan birêve diçin. Min mêvanekê berêz Doktor Iqbal Dore, çavdêrê siyasî ku li Moskowê dê gel me bîtin. Doktor, êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24 pirsek heye ku her kes merak dike. Gelo Moskov ve di vê proseyê da, di vê mijarê da serkeftinê bi dest bixe, peywendiyên Tirkiye û Sûriyeyê asayî bike yan ne? Tabii Suriye ve Türkiye... Belli, beguman peywendiyên Tirkiye û Sûriyeyê dema asayî dibin. Ev ne mijarek wereyek ku zû asayî bibe bi yek du hev dîtinan. Ev pêvajiyeke dirêj e û ev pêvajo em dibînin ku dest pê kiriye. Ev giring e. Ya din jî alî li ser wê xala ku bikaribin bi hêsanî bigihîjin rêkeftinê jûr dest pê kirine. Ez dixwazim bibêjim. Niha di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de sê pirsgirêkên ciddî hene. İdlib, Penaber û Statuya Kurdan al Rojavayê Kurdistan. Ev her sê mijar. û hebûna Tirkiyeyê bi van hebûna Tirkiye ya serbaziya li Sûriyeyê bi van sê mijaran vegirê daye. Niha ev mijaran hene ber pêşiya me ku bikaribin beşer tu merç rê bikevin ev e ku Kurd xwedî statûyek nebin. Her du alî dikarin li ser vê mijarê bêyî çi şert û mercekî li hev bikin. û wezîrên bergirî her du welatan dema hev dibînin evara hemî sûdfenînin bi taybetî jî hawalgirî dema dicivin, bergirî dema dicive wezîrê bergiriye ew e ku xala hev beş ava civînan ew e ku Kurd nebin xwedî mafekî, xwedî statûyeke siyasî li wê derê. Lewma dibêjin em dikarin mijarên din nakokiyên xwe yên din paştir bixin lê li ser vê mijarê ku mijara ku em bikaribin bi hêsanî li hev bikin mijara Kurdan em li ser van mijaran dest bi hev dîtinan bikin. Di vê çarçoveyê de di zûtirîn demde bi lezgîntirîn em bikaribin encamek werbigirin û saf fikir dikin. Alî li ser vê yekê xwedî yek nêrînin. Baş e, te behsa Kurdan kir pir zor in Doktor lê te behsa çarenivîsê Kurdan kir piştî asayîbûna peywendiyên Sûriye û Tirkiyeyê. Gelo bi nerîna te eger peywendiyên Sûriye û Tirkiyeyê asayî bin Tirkiye bi mercên Sûriyeyê razî bîtin, çarenivîsa Kurdan wê ber bi ku da biçîtin? Ku niha statûyek li wê derê heye, niha Amerîka beravanê ji wê statûya Kurdan diketin. Bi nerîna te piştî asayîbûnê Amerîka wê dest ji vê ji Kurdan berde yan jî wê bimîne? Tabii buradaki en önemli olay Türkiye'deki... Bu yara herî giring li vê derê ew e ku de encamên hilbijartin Tirkiyeyê çibin pirs ev e pirs herî mezin ev e. Niha ev desthilatê Tirkiyeyê berdewam be de rewş awayek din be heke desthilatariya Tirkiye biguhere de rewş ber bi tişteke din ve biçe. Erdogan serkeve be egereke mezin de zexta xwe ya li dijî Rojavayê Kurdistanê zêdetir bike. û wekî ku min got di vê pêvajoyê de him digel Şamê, him digel Tehranê û him jî digel Rusyayê dê li ser xaleke hev beş li hev bike hêsan be edê ev. Lê heke li Tirkiyeyê desthilatdarî biguhere. Desthilatdariyeke nû were lê rewş cudatir be. Wê demê em dikarin bibêjin siyaseteke tund de nebe de sivikbûnek heve de li ser vê tundiya Tirkiyeyê sivikbûnek nermbûnek çêbe di jî Rojavayê Kurdistanê û ev jî dê peywendiya xwe bi Amerîkayê ve jî hebe bêguman. Niha binirin pêvajiyeke balkêş heye li pêşiya me hûn dibînin ku
ilişkileri Suriye pevendiyên xwe digel welatên Ereb jî asayî dike bi awayeke lezgîn. Digel Tirkiye jî pêvajiyek heye. Ev hemî ji bo Kurdan. zor durumda sokabilecek Kurdan dikare bixe ABD tuşî pêvajiyeke zehmet bike. Başa Doktor Iqbal. Doktor Iqbal. Beriya niha şrovekarên siyasî digotin heta beşek ji siyasetmedaran hemiyên Tirkiyeyê hemiyên Rusyayê ji digotin ku Recep Tayyip Erdogan hikûmeta Recep Tayyip Erdogan dixwaze beriya hilbijartinên çardeyê gulanê peywendiyên xwe asayî biketin digel Sûriyeyê weke destkefteke ji bo hilbijartinan gelo ev kombûn civîna subehî bi rêve diçe wê destkeftek bîtin ji bo encamdana civîneka lûtkeyî ji bo vê yekê ku ev proseye bilestir bibe lezgîn bi rêve çe beriya çardeyê gulanê îdib kevîte warê cêvecêkirine da. şöyle Ez wisa bêjim toplantı civîna sibe çok büyük bêguman için seçimden önce beriya hilbijartin Tirkiyeyê ne ew civîne ku encamek wisa bixware bîne ku di dengekê mezin karvedaneke mezin çêbe. Ez ne wisa me duê bawerê de me. Hûn dizanin berpirsên havalgiriyê jî beşdar dibin. Binir ez duê bawerê de me. Ez bawer nakim Tirkiye beriya vê operasyoneke wiha bike. Lê berî hilbijartinan dikarin operasyonên taybet yên nokteyî li dijî Kurdan bikin ku destê Erdoganî bihêztir bibe beriya hilbijartinê. Heke tişteke wiha bibe dengekî wisa mezin bibe bixware bîne ev operasyonu wiha bêguman di ev destê Erdoganî bihêz bike xurt bike. Wekî din bi egereke mezin de wezîrên derve jî belkî meha Gulanê bicivin. Ev jî bi dilê Erdoganî ye. Lê ya herî girîng tê gotin ku hevdîtina eger hevdîtina Erdogan û Esadî ne zehmet ev hevdîtin çêbe. Zehmet e. Zor başa. Doktor proseya asayîkirina peywendiyên Tirkiye Sûriye weke tu jî dizanî demeke dest pê kiriye ku Rusya serpereştiya wê diket. Lê em niha dibînin prose hindekî xav bûye, siz bûye. Lê di demekê da proseya asayîkirina peywendiyên Sûriya digel welatên kendav yani gelekî bi lez lezgîn bi rêve diçe, seredan çêbûyne, peywendî baş bûyne. Nerîna te ev vê yekê nagehînîtin ku Rusya û Êran çavereyê hilbijartinên Tirkiyeyê dikin. Bizan bin piştî çardeyê Gulanê wê rewş çawa bîtin, pişta proseyê lezgîntir bikin. Tabii ki Türkiye ve özellikle Bêguman Tirkiye û İran, Rusya, İran çavderiyeke baş li hilbijartên Tirkiyeyê dikin û dixwazin Erdogan serkeve. û nabenkariya wan heye di navbera wan Sûriyê de hewlekî wan wiha heye jî heye. Lê bey ku em belî ku em encamên hilbijartinên Tirkiyê bibînin em nikarin pêşbîniyekî bikin. Bêguman Rusya di her egerî de ji ber pêvajoya Sûriyeyê dixwaze barekî xwe yê mezin sivik bike. Lewma dixwaze Tirkiye û Sûriye li ser xaleke hevbeş li hev bikin. Rusya rij de Moskova rij de ku Tirkiye Sûriye nêzîkê hev bibin. Kılıçdaroğlu jî Erdogan jî serkeve. Rusya de bixwaze de ev nêzîkê hev bibin. Heke Kılıçdaroğlu serkeve belkî destê Rusyayê hêsantir siviktir bibe ji ber ku hevdîtina Esed û Kılıçdaroğlu de hêsantir be ji bo Rusyayê dibe ku ev baş be. Lê çûyîna Erdoganê ji desthilatê ji bo Rusyayê proseyeke din zehmettir e. Yani eger Kemal Kılıçdaroğlu de hilbijartinên çardeyê Gulanê ser bikeve Rusya bi heman hêz û bi heman hemasetê wê berdewamî bidete pêvajiyê. Belê li gor min belê wisa ye. Kî be li ser desthilatê bile ew be Rusya de hewl bide diyalogek hebe di navbera Ankara û Şamê û çi ji destê Rusyayê bêdê bike ji bo vê yekê. Lewma Rusya dixwaze terkîza xwe zêdetir bide Ukraynayê ji vê mijara zêdetir. Lewma tercih Rusyayê jî ew ku Erdogan bimîne.
بورينا اگر پرسا داویه کرتی برسوان بده لانها واقعك هي لسوريا كدو هيس لو دري هنا روسيا هي امريكا جي هي هر دو دزانين كو هر دو ولات جمسرن لجهانه نريناته يعني اسايكنا پیوندين تركيا و سوريا بسرپرشتيا روسيا بپرسكرن به امريكا و تشتكي تندرز به و بريفا بچه و امريكا تني تماشاكار به اف كرتي Hekke yani Erdoğan kazanırsa serkeve ABD'yi daha az dikkate alarak ilişki geliştirir. de pevendin xe beyku goy xabda Amerika'yı da peş bıxa. Hekke Kılıçdaroğlu serkeve de pevendin xe diğer Amerika'yı zidetir bikin. Evvel gori encamen helbijartını. Ankara'da diğer Erdoğan da kemtir bari xabda goy xabda Amerika'yı da Kılıçdaroğlu zidetir bide. زور باشه دکتر اقبال دوره چابدری سیاسی ل مسکو گلما وی گله کی سواز دکتر هر بجید سواز بو شروع وینته